Agahiyên kredî kartê we were dizîn û hesaba we were valakirin, hûn ê çi bikin? Silav hevalno, ez parêzer Elî Can, îro em ê mijarekî zaf girîng weynin ziman. Înternet çiqas karê mirova hêsan kiribe jî di destê xiraba de ewqa dibe zehmetî û ewqa dikare zirar û ziyan bide mirova. Îro em ê qala vî bikin, xapandinên li ser kredî karta tê kirin. Yek, Mirov çawa tên xapandin deq û dolabên wan çi ne? Ê herî pir tê şixulandin jêgirtina malpera ye yanê kopîkirina malpera înterneta ye. Mînak, hûn li ser înternetê, Instagramê, Youtubê, TikTokê digerin û her dem reklam dertên hemberê we. Reklam kî dertê û dibê Migrosê de 70% erzaniye ye. Hûn pêl reklam dikin û diçin malpera wan. Vanê ku mirova dixapînin, malpera înterneta wisa rast nîşan didin, mirov fehm nake ku tê xapandinê. Tu yê li ser înternetê kiraskî, cilkî an tişkî siparîş bikî. Kredî kartê xwe dikeviyê û piştê wî şîfra ku tê telefona te jî dikeviyê. Her tişt normal tê xuya. Lê tu hatî xapandinê. Eger harî malpera Migrosê yên orjînal binêrî tu yê fehm bikî ew reklam vir bû û ji bo dizandina agahiyên kredî kartê we ew wisa kirine. Dido, mirov ew ê çawa xwe biparêzin ji van xapandina. Li ser înternetê reklamê ku tê hembera we pêl nekin. Welê nêrt tişkî zaf erzan tê xuya an tişkî ne normal be têkevin şüphê. Lêkolîn bikin ka ew tişt rast e an ne rast e. Harin têkevin Google Chromeê li wir navê wî markayê binivîsînin. Ger li wir jî wî erzanî an ew reklam hebe, pirsgirêk tune. Ger ew erzanî li malpera orjînal tune be, zanibin ew dixwazin we bixapînin. Ê din, eger we li ser înternetê mînak li ser Trendyolê tişkî sîparîş kir, kartê xwe li wir ji bo sîparîşê din qeydkirî nehêlin. Sal 2021an de fîrmaya Yemek Sepetî hack kirin, li wir agahiyên pirî mirov hat dizîkirin. Ji ber wî her carê ku we sîparîş da ji nû ve kartê xwe têkevinê û kartê xwe qeydkirî nehêlin. Sisê, eger xapandin çêbû hûn ê çi bikin? Kartê we hat dizîkirin an we şüphê dît van tişta bikin. Dido, eger pere ji kartê we hatibe kişandinê û pere hêj di provîzyonê de be, dibe ku hûn vî betal bikin. Sisê, eger pere hatibe kişandin û vî perê çûbe hesaba din, ji bankaya xwe vî perê bixwazin. Ji bo ku sibê roj hûn mexdûr nebin, mail jî bişênin bankê re. Yanê tenê ne li ser telefonê, bi nivîs jî ji banka xwe bixwazin. Qanûna banka û kredî karta li benda 12 de tişkî zaf girîng heye. Dibê ger agahiyên kartê we were wendabûn an jî were dizîkirin nava 24 saetan de xebera bankayê xwe pê bixin. Wextê hûn banka xwe pê bihesînin hûn tenê berpirsyarê 150 lîra ne. Perê din banka mecbûr e ku bide we. Lê eger ê ku xweyê kart sersariyekî zaf giran kiribe an jî bi qestî wisa kiribe berpirsyariya wî ne 150 lira ye, ev tev e. Mînak kartê we hate dizîkirin û bi karta we tişkî hate kirîn. Banka we ji we re eger şîfre neşandibe û haya we jê çênebû û we nava 24 saetan de jî bankaya xwe negeriya ew ê çi bibe? Li wir qusûra bankayê heye. Banka her tiştê ku were kirinê de hewce şîfre bişeyne ji we re. Kengê weyîn kir, wext derbas nekir û xebera bankayê pê bixin. Mail jî bişeynin bankê. 24 saetê we bi hînkirina we dest pê dike. Piştî ku we xebera banka xwe pê xist, harin dadgehan an qereqola gilî bikin û îfada xwe bidin. Destê we de derheqê vî de çi ewraq hebin têxin dosyeyê. Eger parêzerê we hebe, hûn bi parêzerê xwe re giliya xwe bikin çêtir e. Mînak, hûn li Amedê ne û li ATM'kê li Stenbolê de perê we tê kişandin. Kartê we li ku hatibe şixulandin, dadgehên li wir dikare wî pirsyarî bike. Yanê dawe li wir tê dîtin. Li ser mînaka me qert li Stenbol hat şixulandin, dawe li Stenbol were dîtin. 4. Cezayê vî sûcê çi ye? Qanûna cezayê de benda 158an de eger sûc li ser sîstema înternetê bi damezrekê banka û krediya were şixulandin dibe xapandina bi wesf û cezaya wî giran dibe. Cezayê wî ji 4 sala heta 10 sal heps e. Ev sûc li dadgeha cezayê giran tê dîtin. Li ser înternetê an cî kî we qertê xwe şixuland. Pir dîqat bikin û nên xapandin. Eger ev tişt were serê we jî dû mafê xwe harin. Hevalno, ez bawer im me îro gelek tiştê girîng hîn kir. Ger hûn bixwazin vîdeo werin ji kerema xwe me bişopînin û vîdeoya biecibînin. Hûn dixwazin em qala kîja mafa bikin, şîrova de binivîsînin, em ê qala wan jî bikin, bimînin bi xweşî, bimînin bi kurdî.